Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibê meracel behreynî yelteqiyanî beynehuma berzexun la yebgiyan febi eyyi alai rabbikuma tukezziban. Dibê meracel behreynî du behr tevlî hev kirine gihandine hev. Beynehuma berzexun di navbera wa her du behra de behra şîrîn û behra şor de perdeyek berzexek heye ku bi çavan nayê dîtin û la yebgiyanî Ev her du behr derbasî hev nabin, hudûd û sînorê hevdu derbas nakin. Ev jî mucîzeke Qurana pîroz e ku 1500 sal berê însan pê agahdar kirin. Heta hingî ti kesî nizanîbû haya wî, agahiya wî ji behra şîrîn û behra şor tune bû. Ku li deverekê digihêne hev û derbasî hevdu nabin. Ji vê jî tê fêmê ku Qur'ana pîroz kîtaba Allah Teala ye, xwediyê kaînatê ev kîtab şandiye. Ne esera însanêkê, ne Pêxember aleyhissalatu vesselam çêkiriye. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam di emrê xwe de jî behr nedîtibû. Behr nedîtiye. Dîtibê jî ew derfet û îmkanatê wî yê guherê wê behrê bibînê, behra sor e, behra kûr e, behreke dûr e, herê wê dirê bibînê û îdî werê Mekkehê Were Medînê ji wa ereba re bêje na. Tiştekî wilo nebû. Heta em bê şest heftê sal heger 100 sal berê nizanim dîroka wê baş nizanim. Hê nû ev gemî go çê bûn gemiyê mezin. Şu Allah Teala di ayeteke dinê de jî dibêje dibê gemîne wilo Allah Teala çêkine weke çiyana. Mezin e hingî wextê ku Quran nazil bûbû ew gemiyê weke çiya hê nebûbûn. Çê nebûbûn. Ji vê jî îşaret dibe ku wê zemanek werê gemiyê weke çiya. Ew ê Allah Teala derfet û îmkanatê wilo bide însana ku çê bikin. Yani peyre tê behra şîrîn û behra şor leqay dibe. Navî dibê qeptan Qusto ye kî ye nizanim. Ya dibê yekî Brîtanî qey. Te dibê wala min behreke halo dîtiya şîrîn e şor e û digihêne hebû derbas nabin. Îdî hinek jê re dibêjin dibê vaya kitaba Mislimana jî behsa vî tiştî dike. Allah. Şekî xerîb e ecêb e. Tê dimêzêne ku va rast e. Dibê qey di peyre Misliman jî dibê ez baş nizanim. Ne axir dixwaze bila Misliman bê dixwaze bila Misliman nebû bê. Ava li vê dirê hate fêmê ku Qur'ana pîroz kitaba Allah Teala ya tişta got kaînatê de ti kesî nedîtiya Qur'an insana pê agahdar dike. Berê ba Êdî vaya hatine vê dê kevîka behrê çoleka kes insan va de nîne yanî daw nebe wala mala çiwa Mala Evdilê Kurdî jî çûye ber behrê. Rê rasta zatme ber behrê lê av mezin ha val beyde kewîka behrê ya. Aniha bi ereba hata jî çend heb xortin. Çoleka. Ev ne cihê zilam û pîrek e. Zilam û pîrek li vê dirê nîn ev de ne pîlaja. Erê ev der çoleka. Naxwe yanî Misliman herê bikeve behrê de bila bikeve behrê de helal e. Lê belê ne cihê ku zilam û pîrek nav hevdû de bin. Avjenî ev jî qenç e, baş e. Min. Denize mi geldin? Abi gundeka. Mele gelê temaşewana me di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi.